Yanî ji bo peyama rêzdar Mesûd Berzanî Serokê Herêma Kurdistanê yanî cihê kêfxweşiyê ye, cihê hurmetê ye, helwesteke netewperwerî ye, helwesteke Kurdistanî ye, helwesteke ku destê alîkariyê, destê çareseriyê ku ev şer gûrtir nebe, ev şer firetir nebe. Ji bo vê jî ji xwe îro di peyama Qesedê jî di vê derbarê hebû, peyama Rêveberiya Xweser jî di vê derbarê de hebû. Heta niha jî peyam di hemû di vê çarçofê de hene ku ev şer firetir nebe, ev şer mestir nebe, ziyanên bêtir nebin. Hîn jî derfet û îmkanên guftugoyê, hîn jî derfet û îmkanê danûstendinê, derfetên aştiyane gog mere bi dest bixe hîne hene li ser vê qadê, li ser vê xakê. Mixabin yanî berî çar roja hîn şandeya Qesedê Rêveberiya Xweser li Şamê bû guftugo dikirin lê hîn li Şamê bûn me dî çawa ku gefên li vî gelî dihat xwarin, gefên li taxa Şêx Meqsûd û li deverê din dihatin xwarin. Êl û eşîretên qaşo ê ereb in wan top kirin li deverna û em ê êrîşa gûr bikin. Nijadperestiya ku rojane em dibînin xîtaba wan î nijadperestî ku em dibînin bi rastî ne ciyekî dilrehetiyê ye, ciyekî metirsiyekê ye ne tenê ji bo Kurda tenê ji bo hemû pêşeroja Sûriyê.